Li Şêrwan hebû gundekî pir mezin. Tijî bû ji sebyan û mêran û jin. Bi emr û îrada Xweda ê metîn di nav wan de dîn bû pisîkek yeqîn. Pisîkê ji wan pir birîndar kirin heta ku hinik ji birîna mirin. Li ber çavê wan bû yeqîn şibhê şêr. Çekê xwe hilanîn heta tevr û bêr. Bi derb û sîlaha wî perçe bikin, dil û qelbê xwe tê de rahet bikin. Tabî îja nêrtin wa li wê derê ew ê wa di xew de ye, ew ê çawa xwe bigihîn vêkê. Çareser bikin gere vê ewa hanê, pirsgirêka hanê. Îja got di nav wan de bû şexsekî serserî. Bi wî re hebû tûrekî koçerî. Bi sin'et hicûm kir devê tûr vekir, pisîkê belek qet hisa wî nekir. Wî xistin dirê tûrik, devê wî girê da, derî got em çawa bikin, îstîşare heyetî. Golanî sî bi ser pirê mê bavê ne çend. Ne jîrik wer rê da rêberî kirî. Ku dibe ser ew kê te dî ber dide pisîk xwe davêje wî, wî jî difetisîne nîhayet. Îca gund terk dikin, biharê du heva dişînin. Dibê herin hela bine pisîk hê li gund e ne li gund e ji bo em vegerin gundê xwe. Tên bi erdê va kaşkaş dikin ser gir yek serê xwe bilind dike qey wê çax biharê nîsan wana ye wê çax gonê pisîka ye. Mêş çêbûne li ber siyê sekinandiyê pisîk mêş têne pepikê xwe ew dike. Tê berî mêşa dide. Ev ya jî heme serê xwe datîne dibê heval dibê wellahî pisîk dibê ez bi xwedanê Erd û asîmana kir. Destê xwe ava kiriye ya. Eger were ez hebe ji wan nahêlim. Bireve dibê.